4. Bi awayekî rast nîşandana şerê bîrbirinê û ruhê demekê. Li dijî modernîteyê ez xwe diparêzim. Bi qasî ku di nava qalibên zanistî de bême stran ez îfadeya zanistî ya parêznameya xwe tercîh dikim. Min heta niha her tim wisa kir. Lê ruh û giyanê min tim û tim û misêwa dinuhirandin ku hinek tişt kêm dimînin. Min timî his dikir ku awayê ravekirinê ye zanista modernîteyê di berdêla destkişandina ji hin tiştan de pêk tê. Ez ji xwe piştrast bûm ku ev şêweyê ravekirinê hewce bû lê qîma min nedikir. Ez her ku li ser mijarê diponijîm vê rewşê sihêrbazên ji sihêrbaziya xwe ketî û rahibên Sumer û Misriyan ên ji pîrozbûna xwe ketî û xwe vekişandibûn perestgehên xwe û li ser çarenûsa mirovan nivişt dinivîsandin dianîn bîra min. Ew zimanê modernîteyê ku her diçû akademîk, pispor û sembolwarî dibû, dest pê dikir di şibiya zimanê rahib û sihêrbazên di serdema pêşî de bêhtir hêvî didan mirovan. Heta ji wan bêhtir bêhêvî bûn, ji sihra xwe ketibûn, bûbûn şaxekî ji wan ên bêcan û bêheqîqet. Ji sihra xwe ketibûn, bûbûn şaxekî ji wan ên bêcan û bêheqîqet. Li gorî tehlîla dawî bi tenê çerxa sîstemê digerandin ku ew çerx jî karê didizin. Li vir dixwazim gotineke fîlozof Nietzsche ya gelekî balkêş diyar bikim. Nietzsche wiha dibêje, Huner jiyanê baştir îfade dike, heqîqet bi hunerê baştir tê ravekirin. Rojên min ên di nava pençê dibistanên modernîteya Tirkê spî yê faşîst de hê jî baş têne bîra min. Dema min gava xwe avêt dibistana seretayî, min xeyal dikir ka ez ê bi cinawirekî çawa re rû bi rû bibim. Bîranînên wan rojan hê jî teze di hişê min de ne. Çi tiştekî xerîb e. Ez bibûm zarokê xweşdivî yê wan cinawirên pêşî li wan rast hatibûm. Ew qas qedrê min digirtin, ez li ser destan datanîm. Min jî ji wan re hêk û mas dibir. Kengî peyvên pêşî yên tirkî ji nava lêvên bi derketin, min bi xwe dabû bawerkirin ku min bi awayekî serketî gav avêtiye bîrbirina giyana modern. Lê li wir halekî min hebû ku min veşartibû. Min rewşa ruhê xwe yê ji tirsa diricifî timî veşart û hewl da nîşan nedim. Bi her halî kesayeta durû bi vî awayî pêk dihat. Min nizanîbû gund û malbatê çi daye kesayeta min, ji xwe min fêm jî nedikir. Tişta ez dizanim, ez nebûm ewladekî bi xêr yê gund û malbatê. Her kesî hêdî hêdî di binî re digot, Rewşa Evdilayê Owêşê derdekî bêderman e, xêr û hêvî jê nîne. Ev gotegot belav dibûn. Min ji ber vê rewşê fedî dikir, zivêr dibûm, lê min nikarîbû ji vî tewrê xwe paşve gavê bavêjim. Her ku diçû ez bi tenê dimam. Her kesî zarokê xwe ji min dûr digirt. Em dema derdiketin gera li derveyî gund razî nedibûn wan bişînin. Çend rêbazên min hebûn ku ji bo ez xwe bidim qebûlkirin. Min bi nêçîrvaniya çûkan, seansên kuştina mar û gumgumokan bal dikişand ser xwe. Di dema dibistana seretayî de min gelek dua ji ber kiribûn û ji ber dawa me lê ranedibûm. Û di nava refên nimêjê de min cih digirt û bi vî awayî min zêdetir bal dikişand ser xwe. Ji xwe Mele Muslum hukmê xwe yê pêşî di heqê min de dabû û gotibû, Bi vê lezê biçe tu yê karibî bifirî. Gotinê wî yên bi vî rengî belav dibûn û ez jî têra xwe bi firê xistibûm. Bi vê lezê di rêya dibistana seretayî ya bi qasî saetekê de min ji koma xwendekarên perwerdeyê re pêşengî dikir û di kêliyên bêhndanê de min li pêşiya wan meletî dikir. Ji xwe min berê jî ev anîbû ziman. Lê îmamtiya min demeke zû îfade dike û wisa li cihê xwe ma. Çavê min çûbûn ser modernîteya tirk. Min fêhm kiribû ku ez ê bi hêsanî ji wê qut nebim. Dîsa min berê diyar kiribû ku li ser navê kurdîtiyê çi li ser min hebû li pêşiya min dibû asteng û nedihişt ez xwe bigihînim modernîteyê. Jiyana min a li dibistanên modernîteyê heta bi Newroza sala 1973an ango dema min wêriya koma pêşî li ser navê Kurd û Kurdistanê biceribînim hema mîna robotekî derbas bû. Ez dema hew dim şîrove bikim ka ew jiyan çi îfade dike, ez divê bibêjim ku ew hîştî û netiştiyeke mezin e. Li hemberî modernîteya tirk ez dikirim ne tiştek. Vê rewşê ne bi tenê rê li ber kesayeteke bi kompleks vedikir, di heman demê de rê li ber kesayeteke pûç vekiribû a ku tu têkiliya wê bi jiyanê re tune ya rastî dema dixwaze serketî bibe mîna robotan çend gotinên jiberkirî yên şildimbildim dubare dike. Di van salan de aliyê min ê herî hêja ye ku mirov behsê bike ev kesayeta robotwarî ye min bêqusûr û serketî pêk aniye. Bi rastî kesayeteke zor e ku mirov bide nasîn. Ez hîç bawer nakim ku fîlmê wê jî bê çêkirin. Lê dîsa jî divê ez dubare bikim ku bi wî halê xwe jî ji dibistana seretayî heta bi fakulteya siyasî ez xwendekarê herî xweşdivî û xuya yê ber dilê tevahiya mamosteyên xwe yên jin û mêr, esker û sivîl bûm. Bi her halî pirsgirêkeke ku ji hevderxistina wê zor e. Di tevahiya vê pêvajoyê de min li gorî xwe ji hewaya xwe ya serokatiyê ti carî paşve gav neavêt. Baş e, eger ez dubare bipirsim rewşeke min a ruhî ya çawa hebû, ev ê weke pirseke bersiva wê gelekî nediyar bimîne. Ya rastî divê ev pirs bê kirin, Gelo bi rastî ruhekî xwezayî li cem min mabû? Ma modernîteya li hemberî min ruhekî xweserî min hiştibû? Belkî jî encama herî girîng a mirov ji vir derxe ew e, li hemberî modernîteyê mîna ku ez her saet xwe di îmtihanê de bihêlim tevgeriyabûm. Ez ê bi awayekî serketî ji sinifên xwe bibiriyama, lê ti carî ez ê weke wê nebûma. Baş e, ez ê bibûma çi? Pirsa li hewa daliqandî dimîne ev e. Yanî divê mirov zanibe li hewa daliqandî mayîn çiqasî zor e. Ez bibêjim jiyaneke wisa derbas bûye, belkî ez karibim hinek xisûsetên wê rave bikim. Modernîte bi awayekî yekalî nasnameya te înkar û îmha dike. Li hemberî vê ez jî bi jiyanekê radibim ku hevtayê wê kêm hatiye dîtin li ber xwe didim. Bêguman bi vî awayî mirov dikare şîrove bike. Di vê nuqteyê de min rewşa xwe tim û tim bi nasnameya jinê re ku tevahiya dîroka şaristaniyê rewşa ketiye navê daye ber hev û muqayese kiriye. Min jiyana xwe ya kurtik a antîmodernîst û berxwedana jinê ya antîşaristanî ya hezarê salan wek hev didît. Bi vî awayî her ku diçû min ji nêzîkatiya cinsiyetparêz a li dijî jinê nefret dikir, kirêt û rezîl didît. Ez pir zû lê varqilîm ku pîrektî pir piçûk xistine. Di vê navberê de mijareke din a girîng heye, heke ez behsa wê nekim ez ê nikaribim ji vê babetê bibihurim. Ew jî têkiliya min a bi Xwedê re bû. Heta bi sinifa dawî ya lîseyê min rîtuelên xwe yên dilsoziya bi wî re bi nimêj û rojiyê bi cî dianîn. Lê gumanên min ên di derbarê hebûna wî de hema bêje ez anîbûm ber xwe kuştinê. Ez li gorî xwe li wî digeriyam û di gerdûnê de heta bi pirtikeke tozê jî li her derê ez li wî digeriyam. Vê şopgeriya min ji zêdekirina gumanên min wêdetir ti encam nedida. Tam jî di vê demê de min ê dînê çepgiriyê û pêxemberê wê yê nû Marx nas bikira. Mê de min ê dînê çepgiriyê û pêxemberê wê yê nû Marx nas bikira. Berî ku ez çepgiriyê nas bikim gelo ez rastgir bûm? Eşkere ye ku rastiya dualîteya rastgir-çepgir ne ew dualîte ye ku rastiya me îfade bike. Ya rast rêwresm modernîte ye, yan jî ya bêhtir rast ew e divê dualîteya rastiya civakî modernîte be. Têgîna Allah ez hejandibûm û ev bi xwe hejîna civaka ji rêwresmê li hemberî civaka modern bû ku di şexsê min de nîşan dida. Sembola nasnameya serdest a civaka ji rêwresmê Allah bû û xwe li hemberî xwedayê laîk ê civaka modern dewleta netewe nikarîbû li ser piyan bigirta. Min ê ev yek gelekî paşê ji hev derxista. Ber bi salên 1970 ve bi vî awayî ez pêxîrtengî bibûm û dihejiyam. Piştî ku min rewşa xwe ya hejînê bi vî awayî îfade kir, tam jî di wan deman de li cem rastgir an çepgirên bi hev re di nava şer de bûn, ji bo derketina ji vê tengasiyê li çareyê geriyam. Tê bîra min weke kesekî nimêjker pêşî min rastgir pelandin. Li Enqereyê rojê ku min nimêj li mizgefta Maltepeyê dikir, heta bi salên 1969 jî çûn. Min nimêj li mizgefta Maltepeyê dikir, heta bi salên 1969 jî çûn. Rojên min îrşad dikirin ne kêm bûn. Heta bêyî ku ez destûrê bistînim, min li konferansa Necîb Fazil Qisakurek ê weke ustadê mezin dihat binavkirin li Ocaxa Tirk guhdarî kir. Ez gelekî bi heyecan bibûm. Xeyal meyal kovara Rojhilata Mezin tê bîra min. Eşkere ye dengek bû ku hêz dida mefkûreya min a di derbarê Xwedê de ku dihejiya. Ye dengek bû ku hêz dida mefkûreya min a di derbarê Xwedê de ku dihejiya. Li Komeleya Têkoşîna li Dijî Komunîzmê li Silêman Demirel û Refîk Korkut rast hatibûm. Piştre nizanim çawa çêbû lê min di bin balgiya xwe de pirtûka bi navê Alfabeya Sosyalîzmê dît. Min ji ber xwe ve dest pê kir xwend. Tê bîra min hê min neqedandibû hisên bi vî rengî li cem min çêbûn. Muhammed têk diçe Marks bi ser dikeve. Ne bi bîreweriyek zelal lê bi hisan rêya nû hatibû bijartin. Dîsa di wê demê de cenazeyê Serokê Dadgeha Bilind ê wê demê Îmran Öktem di ber dibistana me ya qişleyî Lîseya Pîşeyî ya Tapu Kadastro re derbas dibû. Cardin bêyî ku kes tesîrê li min bike, bi awayekî ji dilê min bê, pêşî bi çend gavên bizdonek tevlî merasîma cenaze bûm. Bêguman ev tevlîbûn bi awayekî bîrewerî û bawerî çênebû, di atmosfereke meraqê de mîna heweseke ber bi rastgiriyê, mîna heweseke ber bi çepgiriyê pêk hatibû. Eşkere bû ku ez ewqasî serwext nebûm ku rastgirî û çepgiriyê ji hev derxim. Di vê mijarê de lêgerînên min ên wisa bi hêz jî tune bûn. Buhran û pêxîrtengiya ruhî bêhtir ez mijûl dikirim. Di jihevderxistina dîn û felsefeyê de gelekî dijwar şoke bûm. Min ê gelekî paşê fêm bikira ku di bingehê vê de jihevderxistina civaka rêûresmê û modern heye. Hûr û kûr fikirkirina min a li ser dîn di dema dibistana seretayî navîn û lîseyê de her hebû. Pirtûkên Seyîd Qutub jî bi destê min ketin lê ne xwediyê wê tesîrê bûn ku ji pêxîrtengî û buhrana min re bibin çare û derman. Di sala 1970 de min dibistana xwe qedand û li Amedê weke karmendê dewletê hatim erkdarkirin. Min li wir mûçe û bertîl nas kirin. Dema min cara pêşî bertîl xwar ez hejiyam. Dema ku peya sê gund bû bêyî ku heya min jê hebe min îmzeyeke bi kêra gundiyan bê danî û bi pereyê wê demê ez ne şaş bim min 4000 xistin bêrîka xwe. Û bi pereyê wê demê ez ne şaş bim min 4000 xistin bêrîka xwe. Ez wê şevê ricifîm. Pîvana min a exlaqî bertîlxwarin qebûl nedikir. Lê min yekser ji vê re çare dît. Ez fikirîm ku ez ê vî pereyî di demên pêş de ji bo armancên civakî ango di derbarê kurdayetiyê de bi kar bînim, bi vî awayî min dawî li lerzîna xwe ya exlaqî anî û ev bêtir exlaqî xuya dikir. Armanca rûmet bilind ji armanca nizm dibihurî. Bi vî awayî bi teşwîqa atmosfera bajêr jî eleqeya min a ji bo kurdîtiyê her ku çû zêde bû. Min sermayeya xwe ya pêşî li kurdîtiyê razandibû û çîrokê bi vî awayî dest pê kir. Bûyera behsa wê dikim di heman demê de kesayeta min jî nîşan dide. Ji rojên zarokatiyê yên têne bîra min ez her tim evîndarekî civakê bûm. Gotin di cih de be ez nexweşê civakbûnê bûm. Evîndarekî civakê bûm. Gotin di cih de be ez nexweşê civakbûnê bûm. Mînak qet kêfa min nedihat ku diya min û xizmên me min bixin himbêza xwe, lê hevaltî û hogirtiya bi zarokên malbatên hevrik re têra xwe bala min dikişand. Ji şehîdên me yên mezin Hesen Bîndal ji bo min yek ji wan hevalan bû. Ji bo keçikan jî pîvana min bi heman rengî bû. Lê haya min jê hebû ku di vê qadê de derfetên têkilîdanînê bi sînor bûn. Lê tê bîra min ku min timî qedexe binpê dikirin. Di sala 1971 de min li Fakulteya Hiqûqê ya Zanîngeha Stenbolê navê xwe nivîsand. Min hem li taxeke neqane xwedî jiyana modern Bakırköyê karmendî dikir, hem jî min Stenbol nas dikir. Bêguman vê yekê wê bandor li min bikirana. Rojên bi liv û lebat ên dev genç û dedekoyê bûn. Eleqeya min ji bo her duyan jî hebû. Bi awayekî fermî jî bûm endamê dedekoyê. Bîranîneke min a derbarê semînerekê de dibe ku derbarê nasnameya min de hinek agahiyan bide. Bi awayekî seyr û balkêş min gotibû Hezretî Muhammed jî gotiye, Ya Rebbî îmkana dewletbûnê nede Kurdan eger bibin dewlet wê dinyayê teng bikin. Endam û ciwanên Dedekoyê bi nîv çavên gumanbar li min mêze dikirin. Komele ya çanda rojhilat bû. Min li vir di atmosfereke bi guman de guftûgoyên bi rojan û dirêj ajotin kirin. Lewma gotinên bi vî rengî dihatin gotin. Îcar ev çi gotin in? Kurdê dewletê ava bikin. Ma dema van gotinan e, gelo dibe ku ev provokator be? Ji wan rojan bîranîneke min a girîng diyalogeke di navbera min û serokê demê yê Dedekoyê Mehmet Tuyuz de ye. Rêxistiniyeke bi şêweyê Dedekoyê û fikrên wê zêde ez tatmîn nedikirim. Mîna di mesela dîn û dewletê de ez timî dibûm sedema guftûgoyan. Lê di pirsgirêka Kurd de ez hê bi çarpîkan dimeşiyam ango hînê şagirt bûm lewma hêza min a pêşniyar bikim tune bû. Serokê Dedekoyê ji min bi tecrûbetir bû. Ez bawer dikim ku min bala wî kişandibû. Tim û tim dihat cem min û digot, Apo pêşniyaran bike, pêşniyaran. Bi vî awayî gotina wî bala min kişand. Lewma min ti carî ji bîr nekir û min hewl da bi cih bînim. Ez yeqîn dikim ku ew jî mîna serokê PDK'ê Faîk Bucak mîna şerekî nav malbatê nîşan dan û bi destê kontrgerîla kuştin. Dîsa hînê jî tê bîra min. Dema darbeya dozdê Adarê bû, Musa Enter ji koma me ya biçûk a sempatîzanan re gotibû, Ew xwe bi xwe bi hev ketine. Em bi karê xwe rabin, yekîtiya xwe xurt bikin. Ew xwe bi xwe bi hev ketine. Em bi karê xwe rabin, yekîtiya xwe xurt bikin. Dibe ku helwesta wî miliyetgirî be lê manedar bû. Ji xwe bagera dozê Adarê rabûbû. Bîranîna min a dawî ya li Stenbolê di derbarê civînekê de ye. Civîn li Maşkayê li salona Zanîngeha Teknîkê ya Stenbolê pêk hatibû. Nizanim çawa çêbû ez jî li salonê bûm. Salon gelekî qelebalix bû. Yek ji civînên herî krîtîk ên Devgêncê bû. Ji nişkê ve Mahîr Çayan, Yusuf Köpelî û Munîr Remezan Aktolga ketin hundir. Pêşeng Mahîr bû. Bi şêweyekî şorişgerî dest danî ser mîkrofonê û axaftineke dirêj kir. Ji axaftina wî tiştên di bîra min de mane ev in. Revîzyonîzm tehlûkeyeke cidî ye. Xwe li Marksîzmê alandiye. Weke ku di her meseleyê de kirî, di meseleya Kurd de jî oportonîst tevgeriyaye. Netewe bi xwe çarenûsa xwe diyar dikin û meseleya Kurd jî ev mesele ye. Eger Kurd bixwazin dikarin mafê xwe yê avakirina dewleteke serbixwe bi kar bînin. Li vir erka dikeve stûyê me Marksîstan ew e, ji bo Kurd bigihîjin vî mafê xwe divê em destekê bidin têkoşîna wan. Bi awayekî vebirî bandor li min kiribû. Tîmsalê şorişgertiyê bû. Şorişgerek bû ku ji serî heta binî gotin û çalakiyên wî hevdu digirtin. Eşkere ye ku yek ji wan kesayetan e gelekî bandor li min kiribû. Sempatiyeke min a mezin jê re çêbû. Nasnameya min a civakî ji bo min gelekî girîng bû û wî derbarê wê de rê nîşanî min dabû ka ez ê çi bikim û çawa tevbigerim. Ev hemû jî di wê dema kin de bi awayekî balkêş kiribû. Heman salê li Maltepeyê ew berxwedana wî ya navdar a bi Cewahîr Huseyîn re li dijî hêzên çekdarên dewletê, bi birîndarî girtina wî, ji zindanê revandina wî û dîsa şehadeta wî ya tevî hevalên wî di adara sala 1972 an de li Qizildereyê, van qonaxan hemûyan gav bi gav ez ber bi jiyana şorişgerî ve birim. Eger ez ê bi xwe re û bi civakê re dilsoz bimama, ti rê û çareyeke min a din tunebû, diviyabû ez li ser xeta van qonaxan bimeşiyama. Ji nava 20 kesan û bi bûrsê min navê xwe li Fakulteya Siyasî ya Enqereyê nivîsî. Di vê de gavavêtina Mahîran rola xwe girîng bû. Dema ku Mahîr û neh hevriyên wî li Qizildereyê hatin kuştin, min ji çalakiya boykotê ya li Fakulteya Siyasî ya Enqereyê re pêşengî kiribû. Di heftê Nîsanê de ketim girtîgehê û bi qasî heft mehan di hundir de mam. Ji dadgeran Yuzbaşî Baqî Tûx ku cezayê darvekirinê dabû Denîz Gezmîş û hevalên wî, derbarê endambûna min a rêxistinê de ji ber kêmbûna delîlan cezayekî demkir li min birî. Ez zanim Baqî Tûx paşê gelekî xem xwarin. Di sala 1972 duyan de bûbûm sempatîzanê TŞKPC'ê. Ez li ber endambûnê bûm. Bi awayekî pratîkî endam dihatim hesibandin. Lê hem pêvajoya girtîmayînê û hem jî piştî komkujiya Qizildereyê tasfiyekariya bi serê TŞKPC'ê de hatî em li naverastê hiştin. Piştî vê bi salekê ango di serê sala 1973 an de li dora teza Kurdistana Mitîngeh min dest bi avakirina komê kiribû. Bivê nevê wê rêxistiyeke cuda pêk bihata. Bivê nevê wê rêxistiyeke cuda pêk bihata. Lê em ne xwedî helwesteke miliyetgir bûn. Li cem min di rêza pêşî de Hakî Karer hebû. Ev hevalê ji Derya Reş ji Ulubeyliyê di helwestpêşdebirina min de yek ji kesên li pêş ên xwedî rol bû. Bûyera min a ji xweçûnê ya pêşî û dawî ku min berê jî behsa wê kiribû li cem wî pêk hatibû. Eşkere ye ku dema derketina holê ya fikrên mezin de hevaltî xwedî girîngiyeke dîrokî ye. Heta bi serê sala 1975 an bêyî ku materyaleke nivîskî mîna ku sir û razek me hebe min propagandaya komê bi dizî û devkî dikir. Çawa ku min qal kiribû di sala 1975 an de pêşnûmeya pêşî me bi hev re amade kir. Me li wê mala ku em bi hev re lê diman çêkir. Ez şipiya bûm, mîna xîtab bikim dipeyivîm, Mihemed Xêrî Dûrmûş jî erê dikir û dinivîsî. Ew axaftin li ser rastiya Kurd di asta pêşnûmeyekê de bû. Min pêşnûmeyeke dirêj dabû nivîsîn. Eger were lêkolîn wê bê dîtin ku gelekî bi rêk û pêk e. Min hewl dabû ku ez bi awayekî kategorîk rewşa dinyayê ya kom xwe dispêrê û şertên xwecihî binirxînim. Li gorî wê demê çarçoveyeke teorîk qîm dikir. Çawa ku her kes yeqîn dike ne wisa berevacî, koma me di warê îdeolojîk de koma herî bi girç û pêç bû. Her çiqasî kom aliyê xwe yê çalakiyan derdiket pêş jî bi tezên xwe yên bihêz ferqa xwe û yên din her ku diçû zêde dikir. Em mîna cemaeteke girêdayî Amentuyê bûn. Nivîsandina fikrekê dişibe ji dayikbûna zarokekî. Ji vir û pê ve pirsa bingehîn ew e, belkî jî ji awayekî biyolojîk û civakî mezinkirina zarokekî 1000 qat zehmettir bi awayekî siyasî û çalakî mezinkirin û gihandina wê ye. Em dibînin ku di dîroka fikr û çalakiyên siyasî de bi hezaran mînak hene ku xweş çêbûne û ji diya xwe bûne di temenekî ciwan de mirine. Pir kêm ji wan bi awayekî serketî gihîştin û stewîna xwe îspat kirine. Dema 1974 75an ji aliyê çalakiyan ve bi ezmûna Komeleya Hîndekariya Bilind a Demokratîk a Enqerê ADYODê ve derbas bû. Min peywireke mîna serokatiyê bi rîsk girtibû. Min fikra xwe ya teorîk cara pêşî bi awayekî cidî û çalak diceriband. Encam bi awayekî stratejîk ji çepgiriya Tirk qut bûm. Encam bi awayekî stratejîk ji çepgiriya Tirk qut bûm. Di sala 1976an de em bi komeke ku di navê de Hakî Karer, Kemal Pîr û Duran Kalkan hebûn ku bi kokên xwe Tirk bûn, ji çepgiriya Tirk qut bûn. Teoriya komê jî li gorî vê bû. Îdiaya me ev bû. Bi pêşdebirina Tevgera Rizgariya Neteweyî ya Kurdistanê pêkan bû ku çepgiriya Tirk a di bin serweriya şovenîzma civakî de bi ser xwe ve bê. Gotinên Kemal Pîr ev rewş xulase danî ziman. Rizgariya gelê Tirk bi rizgariya gelê Kurd dibe. Dîrokê ev fikir piştrast kiriye. Bi sefereke sembolîk a propagandayê bi di sala 1977an de gav avêt Kurdistanê. Di meha Adarê de min li salona berfireh a Odeya Mîmaran ji komeke qelebalix re cara pêşî tezên xwe di asta konferansê de eşkere kirin. Hema yekser piştî vê, Necatî Kayayê bi nasnav Pîlot ê ku ji Usteymeniyê îstifa kiribû û navê xwe li Fakulteya Zanistên Siyasî nivisandibû, bi min re di sefera welêt de hevalbendî kir. Rawestgeha min a pêşî Agirî û Bazîd bû. Xisûseke girîng a divê ez diyar bikim di derbarê nasnameya Necatî Kaya de ye. Piştre ajantiya wî hat guftugokirin. Ez ne şaş bim, li Antalyayê dema balafira dermankirinê bi kar tîne, balafira wî dikeve û dimire. Têkiliya wî ya bi min re bê qusûr bû. Gelekî bi disiplîn bû. Di serê meha çileya sala 1977an de me civîna xwe ya pêşî û cidî li mala wî ya Enqereyê çêkiribû. Nûnerê me ji Kurdistanê bang li wan kiribû û kadroyên me yên Enqereyê di civîna girîng de amade bûn. Çi dibe çi nabe me devê sobeyê vekirî hiştibû. Eger polês ji nişkê ve bi ser me de bigirta, me yê notên xwe bavêta sobeyê û bişewitanda. Ji xwe di destê me de wekî din belgeyên nivîskî tune bûn. Dîsa bi qasî ku tê bîra min, di heman civînê de wexta me xwarin dixwar, Necatî gotineke bê maneya nêçîra çivîkan dikin, bi vê xwêdanîkê xwê li wan dikin û dixwin anîbû ziman. Min ti mane nedabûyê. Paşê bi Kemal Pîr re bi israr şêlandina kûryekî û revandina Sabîhî Gökçenê pêşniyar kirin. Ji ber ku min ji bîr nekiribû ku Yüzbaşî İlyas Aydın bi çalakiyên provokatîf rê dabû pêşiya Mayir Çayan û koma wî û her wiha bi sedema ku min bawer dikir rewşa koma me dest nade vê yekê, min destûra çalakiyên bi vî rengî neda. Eger çalakiyên bi vî rengî pêk bihatana, bi îhtimaleke mezin me yê dawî li koma xwe baniya, bi kêmanî wê pêvajoyek bi awayekî cuda bi dawî bûya. Di vî warî de helwesta min a bi tevdîr di cih de bû. Wekî din Necatî Kaya pereyên îdia dikir ku ji tazmînatê bi dest xistine, bi zêdehî di ber komê de xerc dikirin. Wî bi xwe ji min re wiha digot, Bi tenê tu ferman bike, ez ê xwe ji vî qatê çaran çip bikim bavêjim xwarê. Yekî wisa bû ji gotina xwe nedat xwarê dikarîbû bikira. Di sefera min a Kurdistanê de li quntara Çiyayê Agiriyê di 10 civînên min ê pêşî û herî berfireh de ew bi xwe jî amade bû. Piştre veqetiya. Eger şaş nayê bîra min, piştre yan têkiliya min pê re çênebû yan jî pir kêm çêbû. Di pêvajoya dema derketina derve de vir de wir de pir li min geriya. 100% dixwest min bibîne. Heta bi mala me ya gund çûbû. Piştî ku ez derketim derve, haya min ji mirina wî çêbû û ez li ber ketim. Sîxur bû yan jî ne sîxur bû, ev hat guftugokirin û di çapemeniyê de cih girt. Weke encam ez dikarim bibêjim, eger ne ajan be û heta ajan be, lê bi zanîn pêdiviyê wê bi cih neanîbin, divê mirovî weke kadroyekî hêja yê dema komê bibîne. Nirxeke ku divê mirov rûmeta wî lê vegerîne û bidiyê. Na eger endamekî kontrgerîla be, divê ez bi girîngî bibêjim, bi saya tevdîra min plansaziya wî bi ser neketiye û nemeşiyaye. Di sefera xwe ya li Kurdistanê de wexta min serdana xwe ya bi civînan li Agirî, Bazîd, Qers, Dîgor, Dêrsim, Çewlîg, Elezîz, Amed, Mêrdîn, Urfa, Dîlok û Enqerê temam kir, tê bîra min mîna ku min sefereke rastî ya şer pêk anîbe, ez ber bi bayê hisekê ketibûm. Axaftinên min ên di dema seferê de weke pirtûk hatin amadekirin. Eger bêne lêkolîn, wê bê dîtin ku berfirehiya pêşnûmeya xîtaba min a ji bo xêr ye. Tevahiya salekê axaftinên min di seferê de kiribûn, bûn xurekê sereke yê îdeolojiya komê. Min a ku kovar û rojnameyên komên din dikir, bi vê rêbazê bi mîsala kovar û rojnameyeke bilind pêk danî. Di pêvajoyên paşê de min timî hewl da çarçoweya van axaftinan berfireh bikim. Di sala 1978an de bi serxwebûnê me gav avêt pêvajoya nivîsê. Di hejmara wê ya pêşî de Şoreşa Rêya Kurdistanê bi navê wê yê din Manîfestoya min di sala 1978an de nivîsîbû hat çapkirin. Li Enqereyê hînê çend rojên me derbas nebûn ji Dîlokê nûçeya derbarê şehadeta Hakî Karer de gihîşt me. Ez dikarim bibêjim hema bêje bi vê nûçeyê re hilweşiyam. Bi awayekî vebirî me derbeke xedar xwaribû. Ya girîng ew bû, diviyabû me bersiveke rast bidiya vê êrîşê. Min nikarîbû ez bi xwe tevlî merasîma cenaze bibim. Paşê çûm serdana qebra wî ya li Ulubey a Orduyê. Min ji bo bîranîna wî soz da ku ez ê komê bigihînim partîbûnê. Di payîza heman salê de min metnê pêşnûmeya bernameyê bi xwe nivîsî. Ya min dikir ew bû li kolanên keviya Dîlokê li ser şopa şehadetekê dimeşiyam û di vê çarçoveyê de dixebitîm. Di vê navberê de du bûyerên girîng bi serê min de hatin. Ev bûyer mîna beşekî jiyana min a taybet xuya dikin lê ya rastî maneyên wan ên siyasî û îdeolojîk hene. Ya yekê di sala 1976 an de wefata bavê min bû. Min dema xebera mirina wî li Enqerê bihîst, ez gelekî aram bûm û nayê bîra min ku ez giriyam. Kehaneteke bavê min bi cih hatibû. Ez dema bimrim hûn li pey min nagrîn. Ez yeqîn dikim ku ruhê wê demê fêhm kiribû. Rastiya modernîteyê dianî ziman. Bi qasî ku nakokiyên min bi diya min re çêbûn bi wî re çênebûbûn. Dema min xwe li serîrakirina pêşî ya gund û malbatê rakişandibû, nakokiya min a herî girîng pê re çêbûbû. Berevajî derdora me, hêviyê wî ji min hebûn, mizgînî dabû min ku ez ê bi ser bikevim. Gelekî paşê dema min rewşa wî şîrove kir, ez lê hayîl bûm ku ew yek ji wan hêmanên rêûresmê ye, gelekî durust e û xira nebûye. Bi awayekî ferdî exlaqekî wî yê xurt ê dînî hebû. Ferdekî rêûresma malbata berê bi hêz bû ku niha lawaz bûbû. Hêza xwe ya bavikantiyê ji dest dabû. Di nava malbatê de aliyê dayikantiyê xurtir bûbû. Di navbera her du erkan de weznek hebû û vê jî dihişt ku ez karibim gavê bavêjim. Hema bêje îdayên her du aliyan li ser min qediyabûn. Bi awayekî bingehîn ti carî fêhm nekirin, ya rastî ya ku haya wan jê çêbû lê ti carî hêza wan têrê nekir, ez li hemberî dinya modern bi tenê hiştim û ez bi temamî nizanim wexta ev qewimî wan çi his dikir. Lê ji min piştrast bûn û bi min ewle bûn. Divê mirov endambûna malbateke durust, bêhêz û girêdayî rûmeta xwe biçûk nebîne. Bûyera duduyan di van salan de xwesteka min a ji bo jinan bû ku dilebitî. Beriya komê di nava şert û mercên modernîteyê de ez ne xwediyê wê hêzê bûm ku nêzî jinan bibim. Dinya jinan dinyayek bû ku min nas nedikir û ez jê direviyam. Bi tenê hisê min ên platonîk hebûn ku min di hundirê xwe de mezin dikirin. Ti carî wê ne pêkan bûya ku ez ji cem kesekî li wan mikur bihatama. Ji dema gund ve nêrîna jinan li min balkêş bû. Lê ez li vê ti carî serwext nedibûm. Lê kengî min ev paşê şîrove kir, ez yeqîn dikim ku ez li cudahiya balkêşiyê hayîl bûm. Wan cudahiya min bi eleqe ji hev derxistibûn. Belkî jî di derbarê min de li cem wan perçikên hêviyan çêbûbûn. Mîna ku wisa bibêjin, Ho zarok, tu nizanî çi bi serê me de hatiye. Rewşa me weke ku tu dibînî nîne. Te û te zanîbûya çi dibe çi diqewime. Herçî tu mêr be jî dîsa hêviyên me ji te hene. Ne ku ez li xwişikbûna jinê hayîl nebûbûm. Tê bîra min ji bo yekê ji bo keşeke kurd min hukmekî wisa dabû. Ji bo te, ji bo qewm û zurriyeta te hêjayê mirov şerê serxwebûnê bimeşîne. Ez yeqîn dikim ku bi sedema hemşehriya Mazlûm Dogan bû, di dema komê de min kesa bi navê Kesîre Yildirim nas kir. Ji ber eleqeya wê ya ji komê re me ew jî ji komê dihesiband. Min jiyana wê ya berê qet nizanîbû. Lê ji destpêkê ve fikarê min hebûn ku wê bi awayekî berbiçav nîzama nava komê xira bike. Hêza min tune bû ku ez wê kontrol bikim. Ji bo selameta komê min hewce dît ku ez pêşniyar bikim di nava komê de bi yekî re bibe dergistî. Her çi qasî ji vê helwesta min bêhna muhafazakarî û rêûresmê bê jî min ev kir. Karîbû bi min re yan jî bi endamekî di nava komê de bûbûya dergistî. Ya rastî min dixwest ez tercîha wê bim. Lê jinik xwedî karaktereke dêlguran bû. Lê rastî fêm kiribû, ango fêm kiribû ku ez hewl dim wê kontrol bikim. Lewma tercîha xwe ji bo yekî din kir. Anora min a rêûresmî bi awayekî cidî hatibû binpêkirin lê min dengê xwe nekir. Dîsa min li xwe daneanî li ber vê yekê rabim. Lê dîsa jî tiştekî wisa bû ku mîna mirov ji duaya bi cih nayê re bibêje amîn. Têkiliya wê nemeşiya, nikarîbû bimeşîne. Kengî min cardin ji bo têkiliyê berê xwe dayê, hem ez gelekî hilhilî bûm hem jî me endamekî hêja yê komê ji dest dabû. Rewşa min a hisî ya dilebitî dibû arîşeyeke cidî û bi îhtimameke mezin min hewl da ku ev rewşa min ti carî xwe di nava komê, partiyê û heta herekê de nîşan nede. Pêxîrtengiyeke mîna ya dawiya salên 1960 derbarê Xwedê de girtibû min xwe derbarê vê jinê de nîşan da û dubare dikir. Ez nizanim vê jinê çima xwe nêzî komê kir. Ez yeqîn nakim ku eleqeyeke wê ya cinsî hebû. Heta dawiyê di warê eleqeya cinsiyetparêz de serdest bû û ev tiştekî vebirî bû. Di vê noqteyê de ez xapiya bûm. Tevî ku hêza min a ez wê bi dest bixim tune bû jî min di vê de israr kir. Min têkilî heta bi zewaceke şiklî û yekalî pêş de bir. Bi kartvizîta zewacê di serê havîna 1978 an de cara pêşî bi balafirê daketim Amedê. Belkî jî di dîrokê de, di têkiliyên mirovan de min maha hingivîn a herî seyr û neyînî pêk anîbû. Dema jinik bû weke qalibekî qeşayê, ti şensê min ê çareseriyê tune bû. Ez ne di wê rewşê de bûm ku derdê xwe ji kesî re bibêjim. Ji ber ku ji vê rewşê bi tenê ez berpirsyar bûm. Di vê têkiliyê de berpirsyariya jinikê tune bû. Min çi kiribû min ew dîtibû. Bi gotineke din min çi çandibû min ew diçinî. Ya rastî hîç haya min ji nasnameyeke bi vî rengî ya jinê tune bû û lewma nedibû ku ez jê hêviyan bikim. Jin bi tevahî dêlguriya xwe li hemberî min bû. Min li vê rewşê bi temamî deh salan heta havîna 1987an heta ew bi vîna xwe ji tevgerê veqetiya bi awayekî wisa xwe ragirt, ez bawer nakim ku ev di nava du mirovên din de hatibe ceribandin. Ceribandineke bi dehşet û tirsnak bû. Ez bi saxî derketina ji nava vê têkiliyê weke derhoze û mucîzeyekê dibînim. Bûyerên statuya jinê ya di çanda Rojhilata Navîn de ser û binî dikirin dibûn sedema zehmetiyê û min li heberî vê hewl dida kesayeta xwe li ser piyan bigirim. Pevçûn û hevduberdan neçare bûn. Ji ber vê, min rewşa kesa li hemberî xwe dişiband rewşa pêxîrtengiya xwe ya ji ber şika ji hebûna Xwedê ya ketibûmê. Diviyabû min ev têkilî ji aliyê siyasî û îdeolojîk ve ji hev derxista. Wekî din heta analîzên di derbarê jinê de nehatana kirin, çareseriya siyasî û îdeolojîk jî bi temamî pêk nedihat. Di vê demê de hêza min a analîzkirina jinê pêş neketibû. Min ê ev ji sala 1987 an ve bi pêş bixista. Lê çawa ku bersiva min a ji bo şehadeta Hakî Karer amadekirina pêşnûmeya bernameyê bû, bersiva min a ji bo vî şerê psîkolojîk jî xebata min a bi navê Riya Şoreşa Kurdistanê bû. Di havîna 1978 an de min ev xebat weke bingehê teorîk ê bernameyê amade kir. Bi vê derûniyê amadekirina Manîfestoya Şoreşa Kurdistanê hêz û qabîliyeteke mezin divê. Dema min behsa mucîzeyê kir, min xwest îşaret bi vê rastiyê bikim. Kemal Pîr, Cemîl Bayik û Mihemed Xêrî Dûrmûş di salên pêşî yên vê pêvajoyê de çavdêr in û bi hurmetiyeke xeternak a vê jinikê li hemberî min dibînin û heta bêyî ku haya min jê hebe difikirin wê bikujin. Lê Kemal Pîr bi helwesta xwe ya hevrêtiya bêhevta dibêje, Em destê xwe nedinê, tiştekî heval dizane heye û ev bêhtir kare rewşê zelal bike. Ji ber ku bavê jinikê di serîrakirina 1925 an de bi xwe bi Îsmet Inönü re têkiliyên ajantî û hevkartiyê danîne, ji wê jî guman hat kirin û weke mînaka Necatî Kaya ev jî gelekî hat guftûgokirin. Bi rastî ew ajan e ne ajan e em nizanin, ez nizanim. Min wê demê jî bîr dibir ku divê kesek ji ber bavê xwe neyê gunehbarkirin û di heqê wê de hukm neyê dayîn. Li hemberî van rexneyan helwesta min xulase bi vî rengî bû, Elewî ye, çepgir e, bi koka xwe kurd e û xwe gelekî baş perwerde kiriye. Lewma hebûna keseke bi vî rengî di nava komê de çêtir e ji tunebûna wê. Ji ber ku min nikarîbû têkiliyek serketî û pozîtîf di warê hestyarî de pê re pêk baniya, ev nedihat wê maneyê ku min di heqê wê de hukmekî neyînî bida. Ji lewra biryara di heqê wê de diviyabû bi temamî di çarçoveya pîvanên rêxistinî de bûya. Ew heta ji nava rêxistinê reviya jî helwesta min bi vî rengî bû. Lê li pişt min gelekî bi tesîr karûbarên tasfiyekirinê dimeşandin û eşkere ev rola xwe bi awayekî berbiçav bi cih dianî. Mirov dikare bibêje xisletên xwe yên gelekî erênî nexistin xizmeta tevgerê. Wê jî bixwesta yan jî pîlan bikira karîbû min bikuşta. Rojekê, nexasim nêzî demên reva wê, tê bîra min gotibû, Netirse, ez te bijehrî nakim. Ji ber ku di wê demê de ajan bi pey min ketibûn ji bo 100% bikujin. Dîsa jî diviyabû ku ez bi tevdîr bûma. Di demên dawî yên têkiliya me de du şifêrên min hatin ber xwekuştinê. Ji wan hevriyan kesê bi navê Ferhan gotibû, Divê mirov wê bi çar hespan ve girê bide û parçe bike. Yê din ê bi navê Sebrî jî reviya û dema min gav avêt Rojhilata Navîn, hevalê bi tenê yê li cem min Ethem Akcan gazinên xwe kiribûn û gotibû, Li pişt serok çi dek û dolab têne gerandin. Û balkêş e ev heval bi êşa ji vê yekê bi rakişîna damarên mîdeya xwe bû şehîd û giyana xwe ji dest da. Di gelek tasfiyekariyên krîtîk de bi rola aktora li pişt perdeyê radibû û ev girîng e. Li ser gelek hevalan bi tesîr bû, mîna wan hîpnotîze bike bi bandor bû û mirov dikare vê jî bi xisletên wê yên xurt ên hizibkariyê ve girê bide. Têkilî û kesayeteke ku hînê jî hewce dike mirov bi girîngî ji hev derxe. Kesayeteke din a gelekî bal dikişand ser xwe Dîlaver Yildirim bû. Ji bo siberojê mirov hêvî jê dikirin û yek ji hevalên li pêş bû. Dozdê Îlonê di zindanê de mabû. Di nava komên têkel de ma. Bi tena serê xwe di ser Bulgaristanê re derket Ewropayê, demekê li Ewropayê geriya, hat Rojhilata Navîn cem min, pir kêm diaxivî û bi qasî ku tê bîra min gotibû, bi vî awayî tu digerî bi tehlûke ye. Û li kampa Beqayê yek du jinên sivik jê re gotin, Te çav berdayî şûna serok û piştî vê, wî ji min re nameyeke xatirxwestinê şand û piştre xwe kuşt. Ev xwekuştina wî ji bo min bûyereke seyr e. Yek ji wan hevalan e ku divê mirov li nasnameya wî ya rastî bipirse. Li ser bingehê bernameya partiyê ya ji bo bîranîna Hakî Karer hatibû amadekirin, di 26, 27 ê Mijdara 1978 an de li gundê Fîsê yê bi ser Amedê ve civîna me ya ji 22 kesan a di asta kongreya damezrîner de du rojan ajot û bi vî awayî ev kongre jî qonaxeke din a girîng a riya me bû ku em ketibûnê û êdî veger jê tune bû. Weke pkk binavkirin û îlankirin ya rastî dawiya demekê bû. Hem li gorî şert û mercên dinya û Tirkiyê hem jî di pratîka komê de çi hewce dikir bi awayekî bingehîn hatibû kirin. Li vir şêwazê şorişgerî girîng e. Ji ber ku bi tenê nehat gotin, bi gelek çalakiyan di zik hev de pêk hat. Ji şert û mercên berbiçav ên heyî mebest ew e, ji nava bajar çîn û dewleta netewe li ser navê çîna karker gav tê avêtin. Asta teorî û pratîkê li gorî vê bû. Gelek komên din bi heman rengî hebûn. Lê ti ji wan bi qasî koma me nikarîbû şorişgertiyeke komple di kesayeta xwe de berbiçav bike. Ji ber vê di dema darbeya eskerî de bêtevdîr hatin zevtkirin. Ji serê salên 1979 ve min hewl da ji du aliyan ve xwe bi tevdîr bikim. Ji aliyekî ve min dixwest amadekariyên têkoşîneke demdirêj li deşt û çiyan bikim, ji aliyê din ve jî min dixwest li derveyî welêt ji bo tevgerê rêyekê vekim ku karibe pê bêhna xwe bide. Eger ez di vî warî de bi ser biketama bi awayekî vebirî tevgerê mayînde bûya. Li gorî şert û mercên demê gavavêtinên taktîkî yên di cih de bi qasî pêşxistina stratejiyê girîng e. Em di demeke wisa de bûn. Min di mehên destpêkê yên salê de gazî Ferhat Kurtay kiribû û anîbû cem xwe. Me makîneya teksîlê li erebeya wî ya fermî kir. û wî ez heta bi Qoserê birim. Di vê navberê de piştî civîna damezrandina PKK'ê bi qasî mehekê komkujiya Mereşê pêk hatibû. Em li Mereşê bi tesîr bûn. Ji sala 1925 an ve ji bo Kurdan biryara tesfiyekirinê hatibû dayîn û dihat meşandin. Di vê çarçoveyê de li herêma jêr re Rojavayê Firatê digotin tevgereke tirkîfîkasyonê li ser kar bû. Me li van deveran kurdîtî hinekî zindî kiribû. Bi heman awayî bi komkujiyên li Meletî, Semsûr û Elezîzê bersiv didan vê yekê. Komkujiyên em behsa wan dikin, encama çalakiyên besît ên faşîstên sivîl nebûn, dewama qirkirinên dîrokî bûn û bi desteka NATO Gladio dihatin kirin. Li Amedê bi îlankirina PKK'ê me bersiva van komkujiyan dida. Di van salan de ku Desteya Wezîran a Bülent Ecevît li ber ruhdanê bû, me ev gavên dîrokî avêtibûn û komkujî pêk hatibûn. Di van salan de kontrgerîlla têra xwe bûbû xwedî însiyatîf. Ew qasî ji xwe piştrast bûn, li dijî Ecevît jî reşkujiyek ceribandin. Komkujiya Taksîmê ya berî vê bi salekê jî ji aliyê heman hêzan ve hatibû kirin. Min di nîvê sala 1979 de ji Ethem Akcan ê Pirsûsî re got, Xwe amade bike em ê di sînor re derbas bibin. Ji bo vê li Urfayê 40 rojî rawestiyam. Rewşa min mîna ya Brahîm Xelîl bû. Min gelek pûtên şaristanî û modernîteyê şikandibûn. Di wan rojan de ku gelek Nemrûd bi xezeb li ser piyan bûn, ez li bajarê Nemrûtan bûm û ev têra xwe bûyereke balkêş bû. Ez li ser şopa derketinê ya Brahîm bûm. Di pirtûka pîroz de navê Pirsûsê weke Sirûş derbas dibe. Hema hema piştî hemû serî rakirinan rewşa ji bo derketinê dîsa xwe dubare dikir. Di vê navberê de ez derketim ser kelha Urfayê. Ez li tevahiya kelheyê seranser geriyam. Ez cem her du stûnên Hezretî Brahîm bi mencenîqe avêtibûn nava êgir demeke dirêj sekinîm û min li jêr temaşe kir. Piştî çend rojan Ethem Akcan xeber şand ku ji bo derbasbûna di sînor re her tişt amade ye. Her tiştê amade jî siwarbûna li minîbuseke gund bû. Ez li minîbusê siwar bûm û bi gundiya re li gundekî ser sînor daketim. Ez hê jî difikirim gelo çi qasî rast bû ku ez li wê wesayîta modernîteyê siwar bûm. Encama di vî warî de gihîştimê ev e. Mirov bi tevahiya amûrên zihnî û fizîkî yên modernîteyê kar bike, ji çarenûspartina xwe ya xwedayên serdema pêşî bi tehlûketir e. Berêvarê amadekariyên gava duyemîn ketin dewrê. Kuryeyê bi navê Cehnî got de rabin û em rakirin. Eskerê nobedar têlên rêsayê rakirin û got de hemşeriyê min bilez biçe û bi vî awayî em derbas kirin. Em li pey Ethem diçûn, me pêl şopa wî dikir û bi meşa bizinan em ji zeviyê mayînkirî bihurîn. Ji bilî min ev ji bo hemû kesê din rewşeke hêsan û normal bû, lê ji bo min dîrokî û cara pêşî bû. Min bi qasî Don Kîşot jî xwe gurç û pêj nekiribû. Ethem alîkarê min ê bi tenê bû. Min hewl da welatekî Nemrûtan bi hezarê salan lê agir bi erdê xistiye ji nû ve bigihînim îman û baweriyê. Li naverastê gelek hebû ku dihat înkarkirin û dixwestin koka wî biqelînin û ev gel li ber qedandinê bû. Înkar û îmhaya li ser vî gelî ewqasî giran bû, pûtên wî yên serê xwe li ber wan xwar bike jî tune bûn. Pûtên hatibûn şikandin biyanî bûn û pûtên modernîteyê bûn. Mîna Hezretî Brahîm piştî rêwîtiyeke çend rojan kudan min hew dît ez di nava Filistîniyan de me. Rojên min ên bê ziman û bê tercûman dest pê kiribûn. Ji bilî girîngiya armancê tiştekî din tune bû ku min li ser piyan bigire. Eger fedekariyên Ethem nebûna, hewldanên min ber tiştekî nedigirtin, kolana avê bûn. Kesên ku bûyerên bi vî rengî bi serê wan de hatibin, girîngiya mezin a rêxistinî û têkilîdanînê ji bo civakbûneke nû dikarin ji dil fêm bikin. Ya bi serê min de dihat û min didît, heqîqetek bû ku di PKK de rastî û girîngiya wê kêm hatibû fêmkirin. Ev têkiliya me danî belkî jî ji şerekî li meydanê girîngtir bû lê li ser bi hev ketin, qîmeta wê nezanîn û xirab bikaranîn. Hevrê û hevalên durist hemûyan berdêla vê pir bi êşên giran, zirar û ziyanên trajîk dan û hin xasûk û qurnazan jî ji bo şêweyekî qehremantiya erzan bikaranîn. Qebîleya Brahîm di rê de gelek zor û zehmetî kişandibûn. Em jî bi awayekî qebîleyeke hemdem bûn. Zor û zehmetî li ser heman rê û belkî li heman mekanan hatin kişandin. Derketina me ya ji welêt bi awayekî jî dişibiya derketina Mûsa ya ji Misirê. Ji xwe em weke heman qebîleyan bûn. Bi her halî li ser xeta Urfa, Heleb, Şam, Quds, Misirê. Ji dema Fîrewnên Sumer û Misrê heman çîrok bi hezarcaran dubare bûye. Li gorî min dîroka mirovatiyê ji dema komên mirovên pêşî ji Afrîkayê derketin û bi nava Asya û Ewropayê ve çûn heta roja me ya îro li ser vê xetê diyar bûye. Derketin û gavavêtina min û me jî xweber nîne, yek ji wan gavavêtinên dîrokî ye ku tevahiya kêliyên krîtîk pêkhatina wê neçar û ferz dike. Mirov dema 1970 yî 1980 yî tevî nirxandinên îdeolojîk û siyasî bi awayekî wêjeyî binirxîne û têkiliyên wê bi jiyana berbiçav re deyne wê bi roleke temamker rabe. Tevgerên îdeolojîk û siyasî di serî de wêje, têkiliya wan bi hunerê re neyê danîn û heta bi nazenîniya hunermendekî neyên gurçûpêşkirin û meşandin kêmasiyeke mezin e. Heta mirov dikare bibêje wê nexweşokî bin. Mirov heqîqetê bi tenê nikare bi rêbazeke zanistî û îdeolojîk bide xuyakirin. Mirov bide xuyakirin jî wê kêm bimîne. Şêweyekî bi vî rengî yê daxuyakirinê divê weke fikirsabitbûneke modernîteyê bê fêmkirin. Ez ê di beşên pêş de bêhtir bidim xuyakirin ku modernîte kesayetê dike yekalî, mîna ekonomîst, siyasetvan, îdeolog, akademîsyen, esker, karker, zanyar, rewşenbîr û wekî van Lewma mirov heta ji vê nêzîkatiyê nebihure, nikare li dijî modernîteya kapîtalîst bibe xwediyê têkoşîneke yekpare û hevgirtî, ango nikare bi awayekî serketî têbikoşe. Rêxistin, kesayet û gavavêtinên şorişger heta xwe bi tevahî bi gurçûpêş nekin, bi çanda dîrokî-civakî û bi rewşa niha ya temsîla van çandan dikin têkiliyê daneynin û bi van rewşan xwe gurçûpêş nekin, bivê nevê wê bikevin xefika jiyana lîberalîzmê. Modernîteya kapîtalîst bi sîlehên teorîk û îdeolojîk ên jiyana lîberal dihewînin, hevber û hevrikê xwe dixînin. Wer tê bawerkirin ku ferd lîberal an jî jiyana lîberal jiyaneke gelekî xwezayî û azad e. Lê ya rastî jiyanên bi vî rengî ji jiyana dînên herî hişk bêhtir xwedî jiyaneke dogmatîk û yekalî ne. Eger pkk bi heman awayî weke mînakên sosyalîzma pêkhatî ber bi bayê neketibe û bi temamî tasfiye nebûbe nikarîbûn wê tasfiye bikin, sedema vê ya bingehîn ew e bi heqîqeta civakî re bûye yek, pê ve girêdayî maye û karîbûye bi gavavêtinên teorîk û pratîk ên di naveroka wan de nûjenxwazî heye bigihîne hev û bike yek. Di encamê de gavavêtin û meşa bi vî rengî li dijî hêmanên modernîteya kapîtalîst xwedî alternatîf in û rê li ber pêşketina hêmanên modernîteya demokratîk vekirin. Mirov eger gavavêtinên şorişgerî bi tenê daxe asta hêzeke fizîkî yan jî aliyekî taybet û beşekî, wê ev yek zû dereng ji aliyê yekparetî û tevahîtiya jiyanê ve li dawiyê bê hiştin. Hêmanên şaristaniya paşverû û modernîteya kapîtalîst xwediyê hêza zêde ne. Tevî ku di warê hêzê de bêtewazuniyeke mezin heye jî, têkoşîna bîrewerî û giyanê azad weke rehên xwe di nava tehtan de berdin pişkivîne, kulîlk vedane û bergirtine.